Wezareta Samanên Sirûştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo yekem car di raporta mehaneya xwe de qasê destkefteyê dahatê firotina patrola xaf eşkere dike. Di raporta xwe de Wezareta Samanên Sirûştî amaje pêkî kiriye. Eşkerekirina qasê destkeftiyê dahatê patrolê bo yekem car bi armanca zêdetir şefafiyetê di biyavê patrolê de ye. Samanên Sirûştî di raporta xwe de ku taybet e bi şandin û qasê destkeftiyê dahatê patrolê ya meha êka îsal tê de hatiye. Zêdetir ji 18 milyon bermîlên patrolê li bendera Ceyhana Tirkiye hatine şandin bo derveyê welat ku nêzîkî 602,000 bermîlên di rojekê de. Her wiha Wezareta Samanên Sirûştî di raporta xwe de dibêjin dahatê destkeftiyê firotina patrola meha êk 650 milyon dolar bûn ku 575 milyon dolar ê xistine ser hesaba bankiya hikûmeta herêmê û 75 milyon dolar jî dayîne kompaniyên weberanîna biyavê patrolê. Lê di raportê de amaje bi wê yekê nehatiye kirin ku ew bermîlên patrolê bi çend dolaran hatine firotin. Hevdem, Wezareta Samanên Sirûştî behsa wê yekê jî dike ji koma zêdetir ji 18 milyon bermîlên patrolê ku hatine şandin bo derve, zêdetir ji 14 milyon bermîlên patrolê li zeviyên herêmê bûn ku rojane zêdetir ji 452,000 bermîlên di rojekê de. Wezaret bêjtin zêdetir ji 4 milyon bermîlên patrolê li zeviyên ser bi kompaniya Patrola Bakur hatine şandin ku rojane zêdetir ji 149,000 bermîlin. Di raporta xwe de amaje pê yekê jî hatiye kirin. Bi sedema çendbare rewş ku li derveyî desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. Meha êk hêla boriya şandina patrolê bo heyama rojekê ji karkev bû. Êxistina berçava dihata patrola firotiya herêmê ji aliyê Wezareta Samanên Sirûştî piştî wê yekê tê ku di dawî civîna lijneya rûbirûbûna krîzên herêmê biryar hatiye dan ji niha pê de hikûmeta herêmê mehane dahatê firotina patrolê eşkere biket. Wezareta Samanên Sirûştî hevberkirina meha 12 sala derbasbûyî digel meha êk ya îsal zêdetir ji 500,000 bermîlên patrolê zêde şandîne. Beriya niha li roja 11 vê mehê Wezareta Samanên Sirûştî heman rapor belave kir. Lê amaje bi qasê destkeftiyê dahatê firotiyê patrolê nekir. Belavkirina qasê destkeftiyê dahatê firotina patrola herêmê bo meha êka îsal ji aliyê Wezareta Samanên Sirûştî demekî de ye ku heya niha ew wezarete bi tenê haydarê pirsa patrolê ye û çi aliyekê bê layenê navxwe û parleman wirdbîniya rêjeya şandina patrolê û dahatê wê nekiriye di niha de û di derbasbûyî de jî.